Belê vê carê em berê xwe bidin Rojhilata Navîn û rewşa li Îranê mutabaqatek ya ji 14 xalan a di navbera Îran û Amerîkayê de eşkere bûye ku di nava van xalan de tê gotin Tangava Hurmuzê divê bê navber were vekirin li ser bernameya nukleerî ya Îranê û pêvajoya danûstandinan destpêkê li hev hatin pêk hatiye. Her wiha yek ji xalên herî girîng ên hemû aliyan yên bên ragihandin wê hebin ku lê her çendî mutabaqat wiha be jî heta niha ji aliyê Îranê ve ev yek bi awayeke piştrast nehatiye ragihandin. Di nava wexteke ku rojeveke bi vî awayî de heye, çapemeniya Amerîkayê jî dibêje heta roja yekşemê dibe ku alî ev xalên ku li ser li hev kirine bi raya giştî re parve bikin. Ajansa Mehr Newsê ya Îranê detayên pêşnûmeya peymanekê ji 14 xalan eşkere kir. Li gorî pêşnûmeyê yek ji xalên herî girîng ên peymanê ew e ku li hemû eniyan agirbestekî mayînde bê ragihandin. Hate ragihandin ku Libnan jî wê bikeve nava agirbestê û vekişîna hêzên Amerîka yên li dora Îranê jî di çarçoveya peymanê de ye. Di metna pêşnûmeyê de tê destnîşankirin ku dorpêça deryayî ya Amerîka ya li ser Îranê wê bê rakirin. Her wekî Tengava Hurmuzê di nava sîh rojî de ji nû ve li trafîka deryayî ya navneteweyî bê vekirin. Li gorî heman çavkanê di pêşnûmeyê de tê ragihandin ku pêkanînên li ser petrolê û sektora petrokîmyaya Îranê wê bêne rakirin. Li gel vê yekê tê plankirin ku bi fînansmana Amerîkayê hevalbendên wê re bernameyekê ji nû ve avakirinê ya ji 300 milyar dolarî bê avakirin. Tê gotin fona navborî wê ji bo çareserkirina xisara binêsaziyê aborî ya ji ber şer rû da bê bikaranîn. Pêşnûme diyar dike ku di mijara bernameya nukleeriya Îranê de ji bo lihevkirineke dawî pêvajoyeke nû ya danûstandinan a ji 60 rojî bê destpêkirin. Tê plankirin ku di vê demê de maldariya ji 24 milyar dolarî ya Îranê ya hate cemidandin bê berdan û 12 milyar dolarê vê yekê beriya destpêkirina hevdîtinan ji bikaranîna Tehranê re bê pêşkêşkirin. Metna pêşnûmeyê ku ji aliyê Mehr Newsê ve hatiye weşandin, ji bo lihevkirina aliyan çarçoveyekî danîbe jî heta niha ne Washingtonê ne jî rêveberiya Tehranê xalên navborî bi fermî erê kirine. Li gel van geşedanan bihayê petrolê îro bi rengekî berbiçav kêm bû. Bendewariya bazaran ew bû ku şerê li Rojhilata Navîn di demekê kin de bi dawî bibe û Tengava Hurmuzê ji nû ve ji bo trafîka navnetewî were vekirin. Serokê Amerîkayê Donald Trump îdia kir ku bi Îranê re li ser rawestandina şer lihevhatinek baş hatiye kirin. Trump ku li Ofîsa Ovalê axivî, diyar kir ku piştî tamamkirina belgeyan dibe ku merasîmeke îmzekirinê were lidarxistin. Wî berê jî ragihandibû ku êrîşên li dijî Îranê rawestandine, lê hikûmeta Îranê got hîna jî lihevhatinekî dawî nehatiye kirin.